Îro ev sîstemên beşerî, sîstemên kufrê hemî ser çi tê avakirin? Ser malxirakirinê tê avakirin. Pê filîma, pê televîzyonê, pê sosyal medyayê we dikin, nêvbeyna jin û mêran xira bibitin, heyatik welê sixte pê va filîma li danin pêşga wan, hin filîma çêdikin bêjin vekê jin û mêr hûlê hiş hevdû dikin, heyatik welê lûks, ê hecî jin û zalamê va dibînitin, ê tên xapandin, nexweşî û fitne û fesadî dikevin nêvbeyna wa de. Îro welê divên ev aîla henê nemînitin nêv misilmana de bikarin dawajêk biqetînin. Ji ber wê çendê her roj propagandayê wa çi ne? Bêje wextê hîn bekar bî hîn siltan î. Wextê tu zalamê xwe tu şerî bikî, bêje ji dev zalamê xwe bere tê rehet bî. Tê derdê wî, qehra wî, siqintiyê wî, eziyeta wî û zorokê wî kişînî çi? Wextê tu bibî jinûbî geli xweş e, geli rehet e. Ev propagandayên henê tên kirin we dikin da îro jin û mêr nemînin nehevdû, rehetî haşa heçiyê bivê, fuhûşê bikit, pîsatiyê bikit, xirabiyê bikitin. Lê belê em misilman î, em aqil î, elhemdûlîllah em dizanî ev ên henê tûzeqê şeytanî û yên hevalên şeytanan e. Em gerek wextê em va bibînî em pê fihlê wa neçî. Em bizanî ev ê henê yê xirakirinê ne, Gûrê tişta Xwedê û pêxember gotî me, em xwe û malbata xwe, zarokê xwe em biparêzî. Pêxember eleyhî selatu we selam bêje xiyarukum xiyarukum li nîsaihim. Bêje xêrtirînê hewe ew kes in, ew kesê qarşikê pîrega xwe de yê en baş. Bêje ez jî nêv hewe de yên hemberê qarşiyê pîrega xwe de yê baştirîn, Pêxember eleyhî selatu we selam bêje ez im. Eve gûyê xêrtirîn ew e, dilê pîrega xwe nehêlitin, gotinek nexweş nebêjigê, destê xwe lê nerakitin, zilm û te'dayê lê nekitin. Îro birayên ezîz, me bivê nevê nêvbeyna jin û mêritiyê de şer û gêre û fitneyê çêbitin. Çima nînitin jin û mêr hîn bêjin yanî her û her xweşiyê de ne, huzûra we hene, perê we hene, erebê hene, mal û milkê we hene. Wellahî her di malê de ev şer û gêre heye. Pêxember eleyhî selatu we selam mane en mîsala mazin û spehî bû me ew e. Ma mala Resûlê Xwedê eleyhî selatu we selam de ev tişt neçêbûye. Resûlê Xwedê heyvik sox neçûye mala pîregên xwe. Sond xwariye. Ji ber çi bî? Pîregê hemiya xwe dan hevdu hatin gotin me her kes xwe re cilê git vê û hin talaba tiştê dinyayê kirin. Xwedê Teala Azza we Celle ayet nazil kir. Resûlê Xwedê dilê wî ma. Got hîn ne wey jinên xelkê ne, hîn jinên pêxemberî lazim e ewa hoş xwe hebit. Hîn talaba tiştê dinyayê hinde tamaha tişta dinyayê nekî. Piştî dilê wî ma, Xwedê Teala got we în kuntum turidne el hayate dunya we zîneteha fetealeyne umetti'kunne we usarrihkunne serahen cemîla. Got, Ey jinên pêxember! Heger hewa tişta dinyayê divê û zînet û heyata dinya û keyf û lezeta dinyayê bivê, bila pêxember bila mehra hewa taze bide hewa, bila serê hewa berditin hîn kî ve biçê herin. Ne heger hewa Xwedê divêtin, Resûlê wî divêtin, roja axretê divêtin, gune xwe sabir bikin, qarşiyê pêxember eleyhî selatu weselam de neyên. Resûlê Xwedê pêşiya wê aciz bûye çûye mescîdê, Sond xwar ku ez heyîvkê naçim malê. Ez herca wextê diçim nêvbeyna jin û mêra em dikevî nêv de, ez dibêjim wa pîrega, zalamê te wextê hîn şerî dikî çica heyîvkê aciz bîye ji mal derketiye nehatî malê, bêje nexê. Ez dibêjim Resûlê Xwedê heyîvkê neçûye malê lingê xwe bikişîne ber xwe, qedrê zalamê xwe tu jî bigire. Vekê Resûlê Xwedê heta Îmamê Umer keça wî Hafsa jî pîrega Resûlê Xwedê bî çûye pîrega xwe heytandiye, Keça xwe heytandiye, gotiye qey te tişt Resûlê Xwedê kiriye, heta Resûlê Xwedê ji hewe aciz bûye. Got ne Xwedê hal û meselê me ev e. Îmamê Umer çinin Resûlê Xwedê dibêje ya Resûla qey va dilê te hêla be wellehî dibêje ez zane ez ê çi ji Hafsayê bikim. Welê aciz e dibêje nexê me ew neberdan. Lê belê dibêje ez min sond xwariye heyî dike dibêje ez naçim li wan. Veke Îmamê Umer pişta keça xwe negirt. Negot keça min ka were. Ma ne eve Resûlê Xwedê jî bitin ma çawa mesela eve ev tişta henê kiriye neçû meyla keça xwe negirt. Zanî Resûlê Xwedê eleyhîsselatu wesselam xeletiyê li wana ki wa dilê wa hêla. Vêca ez vê tavsiyê jî li deybaba dikim. Wextê hema hîn derî ji keça xwe re vekî hîn bêjî keça min were. Hindî zalimê te gotingê bêje te, tişkê bêje te hema bienire were vê demane em deybabê te ne em te xwayî nekî kî yê te xwayî kitin. Heger deybabî ev xeletiya helkeça xwe kir, sibe bizane hindî keça te meselekê kiçik de an şeytan bikeve bin aqlê wê de yê ê ber deriyê te. Vê tiştê li xwe neke. Her derî yê te bila her û her vekirî bi wey hin xelkê jî keça xwe dizewicînin bêje enceq tarmê te bê vê di malê de. Îcar tu çi jî bikî zalamê wan xumarker in, ereqê ve dixwin, danin wan, zilmê lê dikin, nafaqa wan nadigê, pera nadi wan, cil û libasê wan ji wan re nakirin. Ê hê jî bêje keça min dika here eybiya dinyayê ma ev jinga hema heta mirinê mecbûr e bin zilma wî zalamî de bide. Ne mecbûr e. Ev qot teedayî û xirabî jî heta dergê ye ha. Wextê çû paşiyê re jî gerek deybab her û her derîgê hêlê vekirî ji ber keça xwe. Hema nebije min keça xwe do hêdî nebaba newe bi tu bê di vê malê de. Ne hûlê jî ha. Mirov bikaritin wê dengê em bêjî wê teraziyê welê taze tişta Xwedê û pêxember gotî welê bisekinînitin. Îca îro Birayên min ev in zewicî em ewil bi wan bêjî paşê yên bekarê bizewice hîn çi bikî şerê mala hewa de çêbit mala Resûlê xwe de çêbiye suhabî vekê Xwedê Teala gotiye radiyallahu anhum ve radu an gotiye jingên suhabî jî razî me yên zalam jî lê belê hin suhabî hene jin û mêr hevdu berdane ê du qebîl nekiya gotin ya Resûlullah em nikarî hevdu re îdare bikî ê suhabî bîn Lê belê dîsa normal e. Ji xwe ew mala nexweşî di mala de neçêbit, şer û gêre neçêbit, ew mal ne malek normal e. Ha lê wextê ev şer û gêre çêbî, mirovê çi bikit? Ya mihim ew e jin jî zalim jî. Yaw bikarin rînin hevdû re baxivin. Cih de neçe ser sadê xwe dîn neke, malê terk neke, han kelîmekî nexweş û han tu rabî danî ge ev ne zalametî ye. Zalametî ew e, mirov bêje pîreka xwe ka were em rênî baba çi siqintiya me ye ji ber çi em vê tişta henê dikî ka bineciha wê çi ye? Xwedê sadên Lut hin meselên kiçik ji ber hin kelîme û ezmandirêjiyên wo mesele mazin in dikin. Hindî meselê em ketî nêv de hê me nedîtî çi kesê baba ji ber şeref û namîsa xwe zalametî kirî taze hûlê şer û gêregê kirî. Her û her meseleyê kiçik han pîrek em bêjî qismê we ji ber Xesiya xwe han xesî kelîmegê dibêjigê ê welê dilê zalamî jî nexweş tê. Me hemî zalama xeyala me ew e rojgê wextê em bekar jî em bizewicî ya hûlê xweşî zarokê me çêbit diya me û bay me û pîreka me welê hiş hevdû bikin çi fitne nêfode nebit. Xeyala me hemî zalama ev e. Xeyalê hûlê nînitin a. Tiştê hûlê zehmet e. Yanî her û her tiştkê çêbit Lê mesele ew e mirov xwe tişta mazin nekitin. Zalim ew e jî yê bikare diya xwe û pîreka xwe yekdû re îdare bikitin. Meylgê nekitin. Ne bi êxsîrê jina xwe, xwe destî de zêde neberditin. Jin çi bêjike hema pê jinê biçitin nexê. Er-ricalu qewwamûne alen-nîsa. Xwedê gotiye zalim qewwamê pîreke, berpirsyarê pîrekê ye. Yanî her û her kelîma paşiyê ya dawiyê ya zalamî ye. Xwe welê destî de neberditin. Hema bêje jin çi bêjitin, wela wey jinê ye. Ez gelek vê tiştê aciz im. Her û her ez we'zê xwe de jî dibêjim. Dero jin baxivitin heye. Pêxember aleyhîssalatu vesselam îstîşare gel pîreka xwe diya me Xatîce kiriye û gotiye ge ez çi bikim, diya me Xatîce rê dawe nîşê, Resûlê Xwedê pê gotina wê jî çûwe. Ev jî gotinek xelet e. Bêje pirs pîreka xwe bikin. Lê belê pê gotina wê neçin. Ne wele ne wele pîrek û aqilmend bit û û salîhe bit û zana bi aqil bit, mirovê guhê xwe di gotina wê jî. Mirov hûlê jî pîrekê xwe kirêt nakitin. Rojgê Pêxember aleyhîsselatu wesselam got ya Ayşe, got wextê tu ji min aciz dibî ez zanime yanî ji kelîmê te ez zanime tu ji min aciz birî. Got ya ya Resûlallah tu çawa dizanî? Got wextê tu ji min diqeherî, got tu dibêjî ez Rabbê Îbrahîm sond dixwim. Got lê wextê nêvbeyna min û te xweş bit, tiştê çêbit tu dibêjî Rabbê Muhammed kim ev tişta henê holê ye. Got ya Resûlallah wela te yê taze ferq kirî. Wekê navê Resûlê Xwedê jî nabêje aciz bûye, ê zanin Resûlê Xwedê heq e û pêxemberê paşgê ye jî, lê dîsa jî navê wî nabêjitin. Dibêje ez Rabbê Îbrahîm sond dixwim. Welê aciziya xwe tiştka xwe li din nîşê. Vêca normal e ev tişta henê bikeve di nêvbeyna mirov de şerik bi, gêrekê bi, mirov ji hevdu aciz bidin. Xwedê Teala sûreta Baqara ayeta 187 de dibêje, Hunne lîbasun lekum we entum lîbasun lehunne. Bêje pîrekê hewe bo hewe sitargin, örtüge. Pîrek jî hîn jî bo pîrekê xwe sitarî dibêjitin. Îro gelek xelk hene sitariya xwe nakin. Birayê min, çi tişt nêvbeyna te û pîreka te de çêbit, sitara xwe bikin. Neçe tişta pîreka te gotî te, han gotî diya te, gotî xa te, gotî mirovikê te, neçe bo xelkê nebêje. Wextê hîn hevdû jî bikevî, nêva hewa de fitna jî çêbî hîn şerî jî bikî, Cih de ew tiştên nêvbeyna te û pîreka te de borî neçe bo xelkê nebêje pîrek jî welê. Û pîrek jî dengê min sehet kin va vîdyo de. Ez bo wa jî dibêjim. Wextê zalamê hewe tişti go hewe. Xeletî gil hewe kir neçe cih de qusîr û tiştên zalamê xwe bilov neke nebêje. Ev xeletî gil mazin e Xwedê gotiye hîn sitara hevdûne yekdû bisitirînin. Yê çitin hin tişt axiftina nêva xwe de kelîme gotine xeber gotine tişt gotine hevdû. Ê yê çi din bo hevdû bêjin, bo xelkê bêjin, nexê Xwedê Teala gotiye hîn êkdû bisitirînin. Dîsa Qur'anê de Xwedê Teala dibêje wa aşiruhunne bil ma'ruf. Gel pîregê xwe dibêje qenc bin, baş bin, dilê wan nehêlin. Birayên min û pîrek Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje din hestiyê piştê hatiye çêkirin. Ji wê çendê dibêje wextê tu bêjî ez ê rast bikim bêje tu nikarî tam rast bikî. Tu bêjî ez ê xira kim îcar welê jî naçêbin. Bêje bikare denga wê bigire ha. Qismê pîrega nazik in. Zêde duyguyên wan welê xwe diberdine, welê dilê wan dimînin. Zalim lazim e têkiliyê îlgî alaqê bide pîrega xwe da zû zû ew pîreg neşkên. Îro qismê pîrega gazindê xwe hîn zanî çi dibêjin. Veke sadê not pîreg bû min dinivîsin. Wellahî sadê not hemî dibêjin zalamê me îlgiyê nade me. Zalamê me keyfa xwe ji me re nayînin. Şidxulin tê malê dibêjin seyda em halê we zanît wastên ê ew saeta tu li dî malê birayê min taze ji xwe re biborîne. Wê saetê gel pîrega xwe henek girke keyfa xwe jê re bîne pê re baxive. Bije ez hişte dikim ev ne fêt e ne eybî ye. Wo kelîmên işqê bêjegê tu pê vê nakevî. Yê de dika here lê yê di mal de ne keyfxweşî ne tiştik. Nexê wextê te do manda, heqê te ew e tu bêjî Esselamu aleykum ew taze selama te vede xwe bavêjegê, gotinek xweş bêjegê, yê bijin seyda em nikarî vê bikî, ne hîn mecbûrî hîn bikî. Hege hîn vê tiştê nekî, Xwedê wekîl e nexweşî mezin dikeve nêvbeyna mirov de. Wextê ez ê vê açiq şewe re bêjim. Belkû gelê seyda were we'zê xwe de nabêjin lê Xwedê ez ê bêjim. Birayên min, wextê pîrek pê îlgî û alaqa û şehveta zalimê xwe tatmîn nebit, pîrega îmana wê zeîf, pîrega zêde em bêjî ehlaqî de heyayî de zeafîyetik ya wê hebitin, wellahî dikevin xeletiyan. Wellahî sadê 50 pîrek bû min nivîsin, ji xwe yê xirabiyê bike her û her xirabî dilê we de, lê sebebek ji ya wê jî ew e zalimê wan e. Zalimê we rast û dirûst naçin li pîrega xwe. Bêjin Seyda, heyata xwe de zalimê min nayê ser ci. Wextê bê wek viyana min, bêjin nayê nik me. Zalim gurê keyfa xwe, xwe tatmîn dike, şehveta xwe tatmîn dike, pişta xwe li di pîrega xwe, xêra xwe piçkê pêş de werin, gelê birayê me yê mayîn ji piya ve, bila xêra hev bitin. Wextê me jî hindik ma gelê tiştê mayî em bêjî, da cê rîniştina wan jî çêbitin. Û zalim wextê vî şeklî pişta xwe bide pîrega xwe, Xwedê wekîle heqê wê pîregê jî dibîne xwayê wan de hem pê dibe gunehkar hem jî bi sebeb siba dizba pîregê wan dikevin xeletiya de. Eva ez bira giyê hewa me ez vê qenciyê li hewa dikim ez bo hewa işkere dibêjim. Wextê hîn vê heqê pîrega xwe hîn neyênî cih, Xwedê qismê pîrega oqlê wan yên heno sivik in, Xwedê xelk bela xwe li wan din, Xwedê sosyal medyayê derketî, vê sosyal medya înternetê de Xwedê hin zalamê heyîn bo wan dinivîsin, hêdî xelk nabêjin filan jin zewiciye han bekar e, min beriya nuhu jî got propaganda gi werê çêkirîne, bêjin yên zewicî yê ji bekar xirabtir in. Hewa xêr e hîn vê kelîmê nêv milatî de bilav dikî. Heqê hewa nîne. Wextê vê propagandayê dikin, çi dikeve bin mecgê me de? Nexwe em bêjê he çi qo jingo zewic jî bitin nexwe kêmasî git ya wê jî heye ez bikarim vê xapînim, haşa haşa ez bikarim biçin nik ez pê re zinayê bikim. Radibin bi wa jî dinivîsin, gel wa dadixivin, wa dixapînin, wa dikişînin xeletiya de. Belkî ev tişta henê jî çêdibitin. Îca ji ber wê çendê newe bit em bihêlî ev propagandaya nê bikeve elhamdo jinên. Xweyî şeref û namîs û heysiyet hene, hezar xelk jî biçin wa bibêjin ez ê wa xapînim, elhemdulillah xweyî heya ne, nakevin wê xeletiyê de xwe şaş nabin. Lê wê car mirov xwe ji vê tehlîkê hebidin. Mirovê qedr û qîmetê pîrega xwe bigire ev ne eyb e. Jê re hediyegê bikirin. Yanî îro di vî memleketê de Xwedê ez zanim hizretê pîregên me hemiya ew in, rojgê guneha holê gel me bên sûkê em êkdûre biçî vekî cil û libaskê, êkdûre holê em biçî tiştkê bikirî, Ê em bêje ev memleketê hebû vê nawê guna Resûlê Xwedê gel diya me Eyşe gerawe çûne sûkê çûne ji xwe re tişt kirîne û ev tişta henê kirîne û normal e. Lê di vî memleketî de êk rabe pîregê me hemî hefsade ne ma vir e. Haniyê çin mala mirovê xwe paşqij xwe silûk bide çi ternîne biçin dergê rînin bêhna xwe vekin keyfa xwe bikin parqêk bik cihek bi ji xwe re rînin welê rehetî bikare baxivin. Hine pîrek malê de difatisit petqê. Dewrê Îmamê Umer radiyallahu anh de zalamik tê dibêjitin ez ê pîrega xwe şîkayet dikim. Tê ber deriyê Îmamê Umer radiyallahu anh hêne çûyî man de vedike dengê pîrega Îmamê Umer tê. Xêral dige, tişta dibêjige. Îmamê Umer radiyallahu anh dibêje bila deynake ew Îmamê Umerê hinde sert û hişk û req û çi kes nekare qarşî de bisekine. Bêjî ya ez hatim şîkayeta Pîrega xwe ji xelîfe bikim. Xelîfe bi xwe dibêje Îmamê Umer caba pîrega xwe nade dibêje wala dermanê min ne li vê de qey hemî jine eynî ne. Zid vir li çi Îmamê Umer derî derdikeve. Dibêje ka were te xêre ber deriyê min. Dibêje ya Emîrelmumînîn hal û meselê me ev e pîrega min em şerî dikîne. E hatim pîrega te şiya min xirabtir dibêje te dey nekir. Îmamê Umer radiyallahu anh dibêje filan kes. Dibêje pîrega min Bêje aşçiya min e, xwarin û vexwarina min hazir dikir. Xizmetkara min e, mala min paqij dikitin. Û vedike zarokê min şîrîl diwa, wa mezin dike qehr û kula wa dikişînitin. Cil û libasê min paqij dike. Pîrega min bêje bekçî ye, em bêjî zêrevanê mala min e, mala min diparêzitin, wextê enen mal nahêlitin. Ya mihim pîrega min ji men'a min jingê ber derî dibitin, Ê ev qo pîrega min va tişta dikit û heqê wê heye û tu wastê û çêdikin cana hin gazinda bikin, qeherin aciz dibin siharê heta mexreb êvarî şidxulin, ê cana hin kelîma jî bêje hema ez jî daqurçîne dibêjitin. Îmamê Umer dibêje tu jî hûlê be. Vêca mesele hemî ev e ha. Pîregên mirov tu wastê. Xwedê wekîl em nika wey we sihayê rabî her roj malê paqij bikî, hemama bijî, taleta bijî, xwarinê çêke û veke zaroka qehra zaroka ne sê çar deqeyan vedikî zarokê xwe, Em hejê dikî wextê digî di here rene diya xwe cih de em dînê. Ew dê çend saeta dimîne wa zarokên me yên cirnexweş ve. Qehra wa dikişînin. Wa paqijê dikitin. Dimîne milgê ve malê ve xwarinê ve aqlê ve ser hemî tiştî ye. Ê tu jî yanî hin kêmaskê ji xwe re bike û pîrega te cana tişkê bêje te nefretê jê neke. Pêxember aleyhîsselatu weselam bêje La yefrek mu'minun mu'mineten in kerihe minha xuluqen radiye minha axere. Bêje wextê Pîrego hewa tişt dike nefretê cih de jê neke. Heger ehlaqikê pîrego da nespehî hebitin, veke ehlaqikê wê ya spehî cih de were qedrê wê bigire. Illeh ser tiştikê wê nesekine tehwilê kiriye serê xwe de tu ser wê serkinî. Yê mesela vekin jin û mêr tê bîra te beriya nihu sê çar sala te ev gotina he gotî. Ya ne veke vê meselê borî çû. Wala jinê bêje xwazginiyê min de te bû min ev tişta henê nekiribî taştê de diya te û ev kêmasî kiribî zewaca min de hewa xwe min ê çû bera xwe ji bo tişta veke te dîsa fitnegê agir girtî tînî mala xwe de tu wekî tu zalimê xwe lêk bikevî. Wêca gerek ji nûmêritiyê de mirov va tişta hergav neyînitin ser ezmanî û va tişta bêje hevdû dilê hevdû bihêlitin mirov illehî kelîma xweş bêjitin. Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjitin, Ew kesê li destê xwe li pîrega xwe rakitin, bêje ew ne ji me ye. Diya me Ayşe dibêje, Wellahî Resûlê Xwedê rojgê ne li me, ne li xizmetkara, ne li em bêjî wa kölên wî zemanî, ne li çi zoruka, Resûlê Xwedê rojgê jî destê xwe nerakiriye. Pîregên hewe xeletîgê jî bikit, heqê hewe nîne hîndanî riyê wê. Rî şerefa însanî ye, Hîndanî riyê wê jî heram e. Kêr nayêtin. Yanî îro mesela yo ji ber xwarinê dayî hinek xebero dibêjin pîregê xwe. Dilê wê tir. Xebero ji xwe îcar nebêjin. Weke tavsiya min dîsa ew e, hîn çi bikî tu û pîrega xwe gotina jî bêjî hevdu, xebero nebije deybavê pîrega xwe. Ham pîreg bila xebero nebêjitin deybavê bila xesiya xwe û xezîrê xwe. Wextê hîn vê tiştê bikî zalim û jin hêsanî qebîl nakitin, pitir nexweşî dikevin nêva mirovan. Hîn çi bêjê êk dû bêjin. Hewa dilê êk dû hêla hîn şerî dikîne lê ne we bit. Hîn va tiştê henê li êkdû bikî. Ya dîtir dîsa Pêxember eleyhî selatu we selam bêjit, Çi tişta hîn bû malbata xwe bikî, zarokê xwe, pîrekê xwe dibêje hîn bikî hemî bû hewe sedeqe ye. Ew xêra tu li bû pîreka xwe bikî hemî ji te re xêr e. Vî şeklî veke pîreka xwe. Yanî îhtiyacîgiya wê, tiştikiya wê hebitin, jê re bîne cih, dilê wê xweş bike. Û nehêle agirik dî mastir bikevit mala hewe de. Ez ê vê jî bêjim izna Xwedê em ê sihbeta xwe xilas bikî. Birayê min ya dîtir qismê zalama jî gazindê wan ji pîrekê wa çi ne? Pîrek gerek heqê wê jî ew e yanî bû zalamê xwe xe xemilînitin. Wextê zalam bide man de ya pîreka xwe spehî qarşiyê xwe de bibînitin. Bi vê nevê nuhu nefsa zalamî ê ev zalamê çin ber derî yê hazor bêsitara bînit, hazor keçkên kil û pilda yê bînit ê yê mala xwe vekir pîreka xwe tana û şirtmanî xavga wê nîvî serê wê û devûlavê wê û bêhna wê û ê çawa nîzikê te bitin xaminê. Lazim e tu wel xwe bikî, xwe bo zalamê xwe kil û pil bide hin cilga bikire bo zalamê te özel. Wergire xwe jê re xemilîne, keyfa wî xweş bike, tu jî men'a zalamê xwe ji ber derî bibe. Jinik qismê we jî lazim e ew vê tiştê bike. Hege nekir zalamê bêje pîreka xwe vê tiştê bike. Xwe xemilîne û do keyfa min jî pitir ji te re bêtin. Weca Xwedê Teala Ezze we Celle nehêlitin fitne û fesadî bikevitin nêvbeyna jin û mêra de. Ew kesê bivê fitne û fesadiyê bêxitin nêvbeyna jin û mêra de Xwedê Teala firsetê nediwa wî agirî bêxitin wara û xwe xwe de. Xwedê Teala Ezze we Celle huzûr û xweşiyê û tifaqiyê û bereketê bêxitin nêvbeyna me û pîrekên me û malbatên me de. Rebbê alemê rehma xwe li miriyê me bikitin roja qiyametê me gel nebî û sidîq û şehîd û suleha heşr bike.